Ev demeya baş temaşevanên hêja xêr hatine bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdiyê Dengê Amerîka li Washington ku hemû heftiyê nûçe peyamên li ser navdaran digehîn te hewa. Ez Herêz Xendan im. Waheye Ashton Kutcher rolê Steve Jobs bileyzît di filmeke nû de. Weye Ashton Kutcher amade ye bi karekê din. Stêrê bernama Two and a Half Men li bere rolê damezrênerê bi nav û dengê kompanya Apple Steve Jobs bileyze di filmeke nû de ku behsê jiyana wî tê kirin bi navê Simple Jobs. Ev projeye li bere li meha 5 an Gulanê bê tomarkirin û kesê hizir nedikir ku berpirsê Apple yê ku çedawî kirî li salên berê gelek rengê Ashton dida. Li gor raportên malperê Hollywood Reporter, ev filme dê rojên gencatiya Jobs li Bakûra California pêşan det, heta demê biye damezrêner û serokê kompanya Apple. Li dîv bernamên komedî yên That Seventies Show, ev ê dibît yek ji girîngtirîn rolên Ashton ku ne komedî ye. Têbîniyên xweşteviyên Steve Jobs heta niha têkel in. Akter Bruce Willis bû bavê keça çarê. Akterê navdar Bruce Willis li hefteya borî bû bavê keçeka din. Ew dibe keça çarê ya akterê filmê Die Hard. Lê ev keçe dibit zaroka yekê digel hevjîna wî ya duwê Emma Heming ku zarokek ne gelek biçûk bû demê ji dayik bî. Tê ragihandin kêşa wê 4 kîlo zêdetir bûye û navê wê kiriye Mabel Ray Willis. Dayik û zarok herduk saxlem in û keyfxweş in. Niha dayik û bav gelek xweşhal in, lê demê li sala 2009 akterê 57 salî jîna hevjîniyê pêk anî digel Heming, wî qet bawer nedikir dîsan bibit bab. Wî her wisa gotibû ew çi car di filmekê din yê Die Hard de kar nakedive, lê hindek tişt dibin nesîb. Koma mûsîkê bi navê One Direction mêvandariya Michelle Obama qebûl nekir. Grûpa muzîka Brîtanî bi navê One Direction pir kar hene. Li dîf raportan ev kurêt genc hind bi kar in ku mêvankirina wan bo Seraya Spî ji aliyê xanima yekê Michelle Obama ve qebûl nekir. Michelle Obama ew mêvankirin bo şahiyeka salane ku hemî bihara tête kirin. Dezgeha E Online ragihand, xanima yekê ew mêvan kirin piştî ew nas kirin di merasima xelatê Nickelodeon Kids Choice. One Direction ev mêvandariye qebûl nekir ji ber ku çendîn karên din yên mûsîkê hebûn. Lê grûpa van kurêt genc gotiye ew dê xweşhal bin carek din beşdariyên ji rêwrismên Seraya Spî bikin. Bîneran nûke jî deme peyamên Kurd hat. Anne Hathaway divêt nêzîkî sê kîloya ji kêşa xwe kêm ket ji bo rolê wê yê nû di filmê Les Misérables. Hathaway ji bo çend rolên din jî di filmên din de divêt kêşa xwe kêm kiriba. Vica ev e nabe tiştek wasa giran bo wê. Ew çi tişt e ku stranbêj Katy Perry û listîkvanê navdarê futbalê David Beckham digehîn te yek? Belê her duka reklam kiriye bi kompanya cil û bergê sportê bi navê Adidas. Akter Michelle Williams û Jason Segel evîndarek yek in. Wan her du hevdu nas kir ji rêka hevkarê Segel, Busy Phillips, li filmê Freaks and Geeks. Di hevpeyvînekê de digel malperê Parade, Segel pênasîn kir ku li kiçek baş digerêt, lê niha diyar e wî ew dîtiye. Bon Jovi digel malbata xwe li dûrgeha Saint Barts bû ji bo ahenga roja dayikbûna kurê xwe. Bon Jovi ev 23 sal e jîna hevjînê pêk aniye digel hevjîna xwe û diyar bû ku hêj gelek evîndarê yek in. Justin Bieber di destpêka sala nehê ya bernama Punk'd ne tenê henekek xweş bi stranbêja genc Taylor Swift kiriye, lê her wisa wî stranbêj Miley Cyrus xapandiye. Bînerên xweştevî ev e jî bernama îro ya Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Eger ew her tiştê bînî an pêşniyaz hebin ev e e-maila me ye. Heta hefteya bêt her şad û bextewer bin.